Sî nivana bes ev jêr dibêjin çi kab. Ji bo her kes nas bike jî ev jî wata wê naçî ye. Ev kabê êngê min wek bêjî miya berxika. Eva dema em biçûk bûn ji xwe ev çand kurda yê kevn e. Bes bi du wata tê bi kar anîn. Ji bo du tişta ye. Li cîkî pê fe'l vedikirin û li cîkî jî kab çar heb in. Yanî wek bêjî çar heb û gogik û dilîzin. Yanî her alîk ev alîk e, ev alî ye, ev alîk e û ev alîk. Ev mîr e, ev sofî ye, ev jê re dibêjin bixuş. Û ev jî yanî çawa bêjim ker a ev. Îca her carê gava davêjin erdê kîja tê wê ji sofî dest pê bikin û carê biqulpînin. Hetanî ku xelas kin danê xwe ew bi ser dikeve. Rastî ev gelkî xweş bû ana kes pê nalîzin. Ev xanî em bêjin yê malbateke xiristiyan bû, koç kirine. Xanî li cihê xwe bû, kesek lê jiyan nedikir. Heta em bêjin xanî bê pencere bû, bê derî bû. Tenê gundiya kayê xwe dixistê wilo. Me dît ino cihekî guncav ji bo em karibin va alavên han wek em bêjin ê çandiyê kevnar em kom bikin û li vê dekê me bi cih kir. Yanî em karin bêjin temenê wê jî ji seferbelik de ye. Em bêjin bêtirî sedsalî çêbûye. Ne em wana ji xwana xanî em bêjin ji zû di wê hatiba xwarê. Beşik jê me kir beşê perwerdê. Ango dibistana kurdî wek zimanê kurdî destpêkê perwerdê me astê zimanê kurdî. Hem zarok hem mezin dihatin perwerde dibûn. Lê me dît û ro bi ro ew xiradê me zêde dibûn cî nema. Me anîn vê dekê bes berî wê na jî rastî me ez û hevalekî xwe me yanî me bi destê xwe me boyax kiriye me pencerê wê danîne me her carê me alavik dianî û me lê datanî û me parast her kesî jî rastî dema wilo heta em bêjin gundî bi xwe Yanî bala wa ev tişt kişand dihatin serdanê yanî çawa me nizanîbû me qîmetê vî tiştî nizanîbû. Yanî ev belkî ana av alav li cem me bana me avêtibana ya me şewitandibana. Ji xwe gelek alav jê bi zor û zehmetî hatin. Herî girîng di vir de ez dixwazim balê bikişînim ser Ev alavê hanê di warekî bazirganiyê de ne. Ev kesên bazirgan ya kesekî em bêjin taybet ji xwe re ev kar dike. Ev alavana kom dikin û difiroşin. Gelo çi qeysî qîmetê zanin, çi qeysî li cem wan pîroz e ne pîroz e vî tiştî nizanin. Tenê di aliyê bazirganiyê dikin rastî yanî mixabin ev tiştê hanê wek bêjî tiştekî biêş e. Ev ji hatiye çêkirin bala xwe dê nekir cild heye lê lefandine û eva hanê jî ez dixwazim tu tişkî bêjim. Ev ana belkî kes nas dike belkî hinek bêqine bin werîsê zirav in laylon in na. Eva ji roviyê sewala hişk dikirin û lê girê dane. Ê lawraya lê girê dane. Min vir paçîk jî heye. Kîja sewal ev wilo lê girêdane bi hev vekirin. Ana alavin di vir de ne belkî temenên hinka ji wana belkî 200 sal jî heye. Alav ê ê wek bêjî ê destpêkê ne. Rastî me di vir diparast gelek jê carna jê me dikirî. Me me perê xwe me dikirî me digo yanî yanî heyfa va alava hinek bên bibin û bibin cîkî din û bi vî rengî bên firotin. Li asta cîhanî jî em dibînin her netewek welatek muzexaneyê wek bêjin navendî vekirinin. Bes ji ber ku îmkaniyatê wa ew derfetê wa henin Mesela ne ji bo firotinê ne, ji bo dîroka xwe biparêzin, çanda xwe biparêzin. Bes ê me rastî jî wek miletê Kurd ji ber ew îmkanî tune nin fe nikarin. Yanî dibe ana derfetên me jî çêbûbin bes ne di wê asta em karibin navendin mezin vekin em dibînin hemê êrîş ser me nin, em hîn wek bêje di ji aliyê ewlehiyê de meselen teqîn çêdibin ya meselen Nuqtakê dikin armanc xwe rê lê dixin. Karin cê dîrok em bînin gelek heta demê DAIŞ derbasî vir bûn gelek cihê dîrokî rûxandin. Fe cê wilo jî niha ne em ne di wê astê de ne ku em karibin cîkî mezin em vekin em ew bikin derfet jî rastî jêr divê bêtir li cihêkî xwezayî bin. Ji ber ev alav ê gundan in. Yanî ana ez dibînim wek xanî jî gava ji axê û heriyê hatibe çêkirin ev tişt bêtir cê wê yî yanî wek bêjî warê wê yî. Bes tu bibî cêkî din wilo wate tê namîne. Ya em dibînin ana ne tenê ev jî ne tenê bazirganî di alîkî di jî wek dekorasyon lê dinerin yanî dîkorîkê ji xwe re çêdikin bes çiqesî ji aliyê wateyê de çiqesî qîmetê wê zanin ew destê ku ev xanî ava kirî wate di wir de ye bi çi êşê lê kiriye di çi derfeta de lê kiriye ji ber çandik li wir hebû. Yanî anam dibînin avahî bi alavên teknolojîk û pêşketî tên lêkirin bes ev çi qeysî yanî ev çi dest bûn ev çi hosteyî bû ku karî muvaxan ya ava bikin û ev alav jî bên pêşxistin. Yanî berî ku ez va alava derbasî vir kim ez xwe tê dibînim. Yanî dibe wek çawa Neynika civakê ye. Divê her kes xwe têr bibîne. Ne ez meselen tenê bêm ana meselen cana gelek kes tên serdanê dikin lê dinerin xweşik e meselen wilo hestikî didin diyarkirin bes ev tenê têrê nake meselen ez çiqesî ew hest dihenin ku em bêjin dema ez li wê alavê dinerim ez vedigerim wê meselen wê dema borî. Jinik di nav bexçê xwe de meselen çandinî dikiriya meselen herî çêdikiriya ev ev yanî ev qeyse ana min bînin gelek alav hene ê jinê ne yanî destê jinê hatine çêkirin yanî meselê pêdiviya xwarinê çêkirina xwarinê bêhna wa tişta ez dikim bi rastî jî divê li vir çawa ez bêjim eşqek hebe. Yanî tu hij vî tiştî bike heta dikaribe. Ev belkî belkî ana ji dema Fir'ûniya de yî jî. Bes di girê ji girê vir derxistinê ê rojava derxistinin. Te dît min anî ziman kesin bi şev derdiketin li wa gira di kolan û derdixistin ji bo bifiroşin. Ev jî li cem malbatikê bû hilanî bû wa jî da me va ev jî yek di jî wek wê ye. Bes ez xwazim resma wê na bidim diyarkirin va yek li vir jî heyîn bînin resma çav tê çi wateyê. Rastî jî ev lêkolîn jêr divê. Yanî çira tê pê dixin rast dibe çima wêneya çav hatiye çêkirin. Xwendekar dibistan dihatin serdana vir. Meselen ew mamoste wek dibistan dixwestin xwendekarê wa ba alava nas bikin. Ji ber gelek jê nas nakin. Nas bikin heger meselen bêjin ana ev meşk e. Heger meşk tune ba, meselen ana ev te dît em bêjin cîhazê ev ê pêşketî henin, çawa xwarinê çêdikin, li hev dixînin, pê meselen gato çêdikin ne. Meselen heger ev meşk tune ba ev jî çênedibû. Meselen ew melhêb tune ba melhêba a nûjen jî çênedibû. Ev wek bêje ev ev gava destpêkê a jiyanê bû. Ana ev alav dibin pirtûk. Yanî ji xwe ana xebatik ser wê jî em dikin em karibin meselen pirtûkekê derbarê vî tiştî de giştî em derxin derbasî zaningeha bibe, derbasî dibistana bibe wek pirtûkek dîrokî bi çandî bi meselen ev alav ji ku re hatin. Her yek navê wan em li bin deynin, wêneyê wan bigirin. Şîrovakê em ser bidin rastî her kes dibe dibe ana ez bi xwe jî tiştin jê hene ez navê wan nizanibim ya ez ev çawa çêbûye kengî çêbûye rastî ev a gelekî girîng ji bo civakê jî. Wêjeya kurdî ew qesî dewlemend e. Yanî ana wêje ne tenê em bêjin stran û gotin û helbest in. Fednav wa helbest û wa gotina de navê alava tê gotin. Navê tişta tê gotin. Fecana em meselen em va tişta jî mijûl dibin. Ka meselen ev tişt li kur e? Em li kur peyda bikin? Hinek ji wa temenê wa sed sal in, hinek 150 in, hinek 200 in. Yanî ana li cem me weko bêje tevî ev jêr bêjin hentûr. Ev erebe heye. Ev bi xwe ev ev hentûrê hanê dibêjin dîroka wê cihûwa çêkirî. Yanî cihû em zanin bajarek wek bajarê Qamişlê berê cihû lê jiyan dikir wek cihûyê kurd ez dibêjim ne wek ne tenê em bêjin ji ber demekê li vir jiyan dikirin wa çê dikirin. Yanî dapîra min wa digot digot berê ev tirimbêl tune bûn, erebe tune bûn, teksî tune bûn berê bûk dema bûk vediguhestin ji gundkî dibirin gundkî Digot li va hentûra dikirin. Heman ana em li hentûr dinerin ne tenê ne wek bêje lawirik, hespik. Pê ve dikirin meselen ji bo pûş bikişînin ya barê xwe bikişînin na ne wilo ye. Yanî eva jî wek em bêjin çawa ana em erebê evê nûjen dibînin evê ev jî wek yanî wek wa cêban e. Yanî rastî ji ber gelek qîmetê hebû bes dibêjin wê demê cihuwa destê xwe ava kirî ana yek li cem me jî rastî yanî hetanî me anî me gelekî em şeş heft meha bi dû diman. Hetanî me peyde kir ana tiştê wilo bên dizîn jî rastî yê xeterî ser wana heye. Ji ber kesin dibin difiroşin. Ew avahiyê nûjen û modern de wê rastî wê cihê xwe negire. Ez nabînim rih tê dinamîne. Ve heger heger em bêjin em cihekî vekin ji wa re taybet divê bi vî rengî bê avakirin. Hestekî mesela netewî bi te re heye, hestekî welatparêzî bi te re heye. Yanî helbet tê hiş xwe bike, tê hiş şanda xwe bike bi va alava dixin warekî bazirganî de. Helbet ev jî bandora înalê heye. Ji bo li ew civak jî tê pişaftin û ji heme hestê xwe dûr dikeve. Li Ewropa jî ana em dibînin muzexaneyên mezin hene, dîrokî nin yanî çawa meselen belkî em bêjin derfetê wa hene ne lê xwedî derdikevin. Bes ne tenê awa, çanda me jî birine cem xwe. Em vê ji bîr nekin yanî em dibînin heta gelek tiştên ji bin vê xakê derketin tiştên dîrokî nin. Ji bilî va alava em bêjin birine li xistine muzexaneyê xwe de. Ê baş e kî kî di vir de tawanbar e? Kî hiştiye ev tişe re? Ji xwe em pê zanin meselê wek rejîma Sûriyê em bêjin hem em bêjin Tirkî yanî em bêjin kesekî Ewropî derbasî vir dibe. Erda me dikole û derdixe û dewlet pê re dey nake. Ev jî siyaseteke hatiye meşandin. Fe di vir de ne çanda wa tenê. Dibîne rastê û çanda Mezopotamya ji vir em bêjin mirovahî derketî û belav bûye fe çanda wa jî tê de heye. Bes em dibînin tiştê me jî birine. Tiştê me jî birine cem xwe. Di bin wa gira de gelek tişt hene. Belkî kes nas nake heta di nav goristanê kesin mirî de. Dema dibû şev nîvê şevê her kes diket xew de ev kesana diçûn ew girt kolan. Ev ji bilî kesin ku ji derve de dihatine bêjin û ji xwe re ev çira ev ê qehfik çêdibe derdixistin û didan hinka de difirotin difirotin va kesana destik dida dest. Ê dil hetanî digiyan ew muzexaneyê derve. Heta ev jî çêdibû ji bo bes tenê çi wek bazirganî. Bes ew bi xwe wî kesî nizanîbû eno çanda xwe bi destê xwe wek ku bêje difiroş. Perwerda ku didin zarokê xwe tenê perwerdak zanistî. Zanistî yên çawa here dibistanê here zanîngehê xwendina xwe bi dawî bike bibe textorek yan muhendisek. Bes. Tiştê ew ê çandî, hunerî gelekî lawaz e li cem e. Gelekî lawaz e, ev jî bandora dewletê li ser civakê bû. Piştî şoreşê vir ve zarok ji xwe rû me re li va tişta digerin. Dixwazin tişta çêkin, dixwazin tişta biafirînin. Di demê bê de em bêtir heger semîner bin, heger pirtûk bin, ji xwe em dizanin wek civaka kurd jî Di aliyê nivîskî de ji ber ku derfetî wî tune bû. Ne gi asta wî tune bû, asta wî hebû. Ji ber her tişt qedexe bû, zimanê wî qedexe bû. Nehat belgekirin. Zimanê me jî nebû zimanekî zanistî wek ê cîhanê. Fe ji bo wê jî ana her kes qebûl nake. Fe di nav ziman re jî çand e, ji ber çand û ziman ji hev qut nabe. Çi qesî ez bi zimanê xwe zanibim, çi qesî rêveberiya me hebine, ez ê Heger çanda min lawaz be ez ê nikaribim wek bêje bi rengekî azad jiyan bikim. Fe ji bo wê jî em karibin ji aliyê zaroka de ji bo nifşê ne encax ew karibin biparêzin. Ev jî zîlana derî ye. Ev çawa zîlana derî? Te dî belkî me bihîsibû lê em xweşik nizanin û ji bo çi ye. Eva derî berî ma derî wekana ev deriyê nûjen yanî çîkê wana henin çawa dizîvir û tê girtin û vedibe. Ê eva ne wilo bû. Meselen wê darik bi derî vekirana ê da û ew dar diket hundirê vir de ji bo derî lê bizêvire bê girtin û vekirin. Ev zîlana derî ye.